الحقوق أيها الإخوة لا يتصدق بها أحد، إنما الحقوق تؤخذ بالقوة. Li ser xaka Kurdistanê bi lehengî şer dikin, li ser darê lingana ji bo xatirê mafê milletê xwe yê rewa. Em piştgirtiya wan dikin, ji wan re dibêjin aştîxwaz bin, qanûnê bişopênin, rêzê ji her kesî re bigirin, lê her kesekî ku destdirêjiya li Kurdistanê bike wî bişiyêne gorê. Silav li bejn û bala te. Silav ji wan çavên te yên reş re. Silav li te gernasê Kurda, Egîdê.